Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdarên hêja em ê di îro di we'za xwe de behs bikin ecebe ka ev bela, ev musîbet, ev depreme û zelzela ji bo çi têne serê Muslumana ka sebebê wê çi ya? Ji Qur'ana Kerîm hinek ayetê ku cewaba vê sualê didin hene. Çawa ku Xuda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de dibêje, Est'îzû billah, Wema asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum. Ve ye'fû an kesîr Sedeqallahul Aliyyul Azîm. Xuda Ezze we Celle dibêje, Çiqas musîbetek Belayek, depremek, nexweşiyek were serê we, ew bi sebeb wan gunihê ku we bi destê xwe kirina. Ji bo ku we tiştê heram kirina, ji bo ku we tiştê nebaş kirina, ji bo ku we bêemriya Xweda kiriya, ji bona wilo ev mosîbetê henêkê, ev belayê ha têne serê we. Ve ye'fu an kethîr û Xwedê Teala gotiye ez geleka jî efû dikim. Yanî got Xwedê Teala hema em çi bikin û li me bigirê, wê çaxa hinekê yekî tenê jî ji me sax ser wê erdê namînê. Dîsa Xwedê Teala gelekî bi rehma xwe me re dike. Ev bela musîbetê ku têne serê me jî ev nakê ne cezayê me yê tam e. Eger Xwedê Teala bi va gunihê me, bi van tiştê heram ku di nav me de çêdibin, Wexta ku vana hemûa li me girtibane û em pê ceza kiribane, wê niha yekî tenê jî ji me sax ser wê erdê wê nebane. Dîsa Xwedê Teala dibêje dê men ye'mel sû'en yucze bihî. Di Quranê de Xwedê Teala dibêje ew kesê ku xerabiyê bike, ew kesê ku nebaşiyê bike, ew ê bi wî gunhê xwe were cezakirin. Ew însan wê ceza bixwe. Î de cezayê Xwedê Teala li dinyayê jî hene gelê birayê Musluman û cezayê Xwedê Teala li axretê jî hene. Heta carekê ku Pêxemberê me aleyhî selatu weselam behs dike, behsa fitnê dike û bela dike û musîbeta dike û guneha dike, ciya me Zeyneb xanima Pêxember aleyhî selam jê sual kir, Ya Resûlullah Ma ku însanê qenc nav me de hebin, em ê dîsa herne helakê, wê dîsa bela werine serê me. Xwedê Teala qey me nadê xatirê we. Pêxember dibêje, aleyhissalatu vesselam, dibê, dibê ne'em îza kethurel xebesu. Dibê rast e, wexta ku xerabî û tiştê pîs û fuhûşat û zulm û nebaşî gelek çêbibê di nav însane de, Wê çaxê ku salih jî hebin, însanê qenc jî hebin, wê dîsa Xwedê Teala însana bivê helakê û wê bela û musîbeta wê ser wan rake. Ma eceba di Qur'ana Kerîm de Xwedê Teala qey boşê behsa qewmê Hezretî Nuh kiriye? Çima Hezretî Nuh aleyhisselam qewmê wî di avê de xeniqî? Ji bo çi bû? Ji bo ku neketine rêya Xwedê Teala de. Çima qewmê Ad Xwedê Teala bal wa rakir hemû birine helakê? Ma sebebê wê çi bû? Qewmê Semûd Xwedê Teala dengek yê wilo şidetlî bi ser wa de anî ew jî birine helakê. Qewmê Lût aleyhîsselam Xwedê Teala qewmê wî gundê wa ji cihê wê derxist û bilindî asîmana kir heta ku bire ber asîmana Heta dibê wilo nêzîkî asîmana kir ku melaîketa dengê kûçikê wî gundî dikirin, wir qasî nêzîkî asîmana bû û Xwedê Teala ew gund ji banî da berda xwarê bi wî şiklî wan ceza kir. Ma ji bo çi bû vê henekê? Çunkî qewmê Lût gelekî tiştê fihûşa dikirin, gelekî tiştê pîs dikirin, gelekî tiştê ku însan ji ber fihêt dike ku nayê negotin dikirin, Xwedê Teala wan ceza kir. Ji bona wilo gelê birayê Musluman lazim e em tewbe bikin. Em li gunehê xwe poşman bibin. Em careke dî nevegerin bal va guneh ve çunkî guneh gelekî texrîbatê wan ê mezin hene. Heta hinek ulema dibêjin dibê hûn çiqas gunehekî bikin wê Xwedê jî ceza kênî pêşiya we. Hûn çiqasî xerabîkê tişkî heram bikin wê Xwedê Teala jî belayekê musîbetekê wê ênê pêşiya we. Dibê Hezretî Umer Xwedê Teala jê razî bê dibê carekê li Medînê bû hemen rû meyzan de ku depremek çêbû erd hejiha Îmamê Umer Xwedê jê razî bê rabû însan li camiyê kom kirin û derkete ser mînberê got gelî însana got we çi kiriya we çi tiştê xerab kiriya ev we çi tiştê heram kiriye heta ku Xwedê Teala ev deprem me helme rakir tiştine ne baş navo de çêbûna wellahî got careke dî ev deprema hinekê di navo de çêbibê ev zelzele çêbibê ez hewl navo disekinim. Demekî hûn tiştine ne baş dikin. Hûn bêemriya Rebbê xwe dikin. Ji bo Îbn Qeyyim dibêje alimekî Îslamê Xwedê jê razî bê dibê texrîbata guneha gelek a. Zirara wa gelek e li ser însan e. Dibê ev qas bela û musîbet û ev depremê henêkê, ev zelzelê henêkê dibê hemû ji tesîra guneha têne meydanê. Ji bo ku guneh nav însana de çêdibin, însan Rebbê xwe ji bîra dike, serê xwe ji Rebbê xwe re nadêne, limêja xwe nake, îbadetê xwe nake, zekata xwe nade, zulmê dike, heqziyê dike, tiştê heram li cem wa bûne weke adeta, xwe ji tiştê heram muhafaza nakin, nabê wela ev tişt guneh e û xwe jê naparêzin, Xwedê Teala jî van belayê ha ser wa de têne. Îda ev ayeta Quranê ji me re umîdek a, ji me re hêviyek e gelî birayê Musluman. Est'îzû billah Xwedê Teala dibêje, Wema kana Allahu liyu'ezîbehum we ente fîhim. Wema kana Allahu liyu'ezîbehum we hum yestagfirûn. Sedaqallahul Azîm. Xwedê Teala dibêje, Ya Muhammed aleyhissalatu vesselam dibê heta ku tu di nav ummeta xwe de bê ez û vê ummeta hinekê ez bela musîbeta nayên meselê wê. Û heta ku ev umeta ta îstîxfar bike, ji gunehê xwe poşman bibe û guneha vegerhê, tewbe bike, dîsa ez wan nadime ezabê. Ez bela musîbeta nayên meselê we. Ji bo wilo Îmamê Umer Xwedê Teala jê razî bê, dibê ev umeta henêkê du heb emniyetê wê hene. Du heb muhafazeciyê wê hene. Yek jê pêxember e û yek jê jî îstîxfar e. Li gora vê ayetê dibêjê. Îro dê pêxember wefat kir ji nav me rabû, di destê me de dîsa îstîxfar heye, tewbe heye. Her neqedar em însan belkî em guneha dikin, lê belê gerek em li gunehê xwe poşman bibin û gerek em tewbe bikin ji bo ku Xwedê Teala va bela û va musîbetê hinêkê li ser me sivik bike û Xwedê Teala van belaya li ser me rake. Îca ji bo wilo ev depremê ku çêbûn bira xweşik em tam zanibin û şubha me tê de nebe, ev hemû cezayê emelê me ya û ew gunhê ku me kirin, ew tiştê heram ku me qarşî Rebbê xwe kirin, ev hemû em wînake têne ceza kirin. Xwedê Teala tewbeke nesûh bike nesîbê me teva înşallah û van birayê me Misliman Xwedê Teala ê ku wefat kirin wan efû bike, ê birîndar jî wan şîfa bike, ê ku di bin enqazê de mane Xwedê Teala bi selametî jî wan jê xelas bike. Wezîfa me Misliman e jî gerek maddî û manewî em yardima birayê xwe yê Misliman bikin, em bi malê xwe û bi canê xwe û bi duayê xwe gerek em bi wan re bin û çi bi destê me were gerek em arîkirinê bidine van birayê xwe yê Misliman. Li ruh'in Nebî we alihi we ashabihi we etba'ihi El Fatiha.